Bordûmana supayê Tirkiya bo ser devera Amêdiyê ya berdewam e û roj bo roj karîgerî li ser vê deverê dihête kirin. Û di niha de bi hezarehan dûnemên daristanê û erdê çandinê ya hawlatiyan ji nav çûye. Wekî em dibînîn rojane enî ev firokê Tirkiyeyê menteqa me bordûman dikin û bi hezareha dûnemên erdiyê têne sotin û xir jî ziyan in enî gişt û kalê tête ji nav birin û ev darê di emrê wan sedsal Berhemeke zor pê ve tat wekî alem çû maziya lê çilî lê dibirî xirê têne ji nav birin mêşê têkvînî û heywanet û hemiyê têne sotin. Wê cem hîvîdarî ji hikûmetê çarekê û me bibînin em neşêm çîne gundê dixwe û van çiya û enî cihê dixwe kevin em neşêm çînê. Ji ber berdûmana teyare û tirsê teyare de neşên ne biçine bi xwe kezan û ne tiştê derve. Şûlê gundî dirist nayête kirin. Ji ber teyare û tirsa teyare alem neşê dibête ser gundê dixwe. Ev bordûmane bûye sedem berdewam metirsî li ser jiyana hewlatiyan dirust bibît, ji ber ku çendîn gund li jêr metirsiyê de ne. Ya xuya ye ku ji bilî ev bordûmanên Tirkiya zerer gihandîne siruşt û bax û rez û menteqeya deverê. Di heman dem de jî bi rastî jî ev saroxê têne havêtin û ev bombarana tête kirin ji layê van firokan ve hemû madên jehrayî ne, madên kîmyayî ne. Ev madê jehrayî digel hewayê têkel bin û ji menteqê belav dibin. Xelkek tûşî tengenefesî dibî, tûşî êşên dûmdirêj dibîtin. Sal bi salê dê karîgeriya van bêjin madên kîmyayî pitir û pitir lihên. Eger hat û çareserî nehête dîtin û ev tobara nehête rastandin. Nêzîkî şeş heyvane supayê Tirkiya operasyoneka serbazî li sinorê qeza Amêdiyê dest pê kirî û ta niha jî ya berdewam e. Dildar Arif Kurdsat News, Devera Amêdiyê.